هێژانم بزانین ئەڤروکە جوینên di navbera wezîrên dervên Yekîtiya Ewropayê li ser Tirkiye bi rêve diçin ew dixwazin di civîna Evrûke ya Brukselê de hin guftûguyan bikin bi taybetî derheqê mijara sepandina sizayên nû dive ku ew siza jî abûrin li ser Tirkiye bisapînin. Çavê Tirkiye jî li vê civînê ya ku Evrûke di navbera welatên Yekîtiya Ewropayê wezîrên wayên derve bi rêve diçe li ser Tirkiye. Yani Fransa bi biryara dibêje ez toyê xwe li ber Tirkiye xwar nakim ji ber ku 4 milyon penaber li wê derê ne. Li hêlekê din Almanya jî dibêje ka werin em rêkeftinê bikin digel Tirkiye. Di nav Yekîtiya Ewropayê de welatên ku li dijî Tirkiye hene yên ku li gel wan jî hene. Armanca Tirkiye endambûne di Yekîtiya Ewropayê de. Ka bizanin li vê derê armanca wan çi ye? Yani yek alîkirina pirsgirêkên Yekîtiya Ewropa û Tirkiye'de wekî me got bi civîna wezîrên derveyên Yekîtiya Ewropayê Evrûke li Brukselê bi rêve diçe bizanin yani sedemên dûrpêçên ku Evrûke nîqaş li ser tê nekirin li ser Tirkiye dê behsê çi bin em ê behsê wan bikin. Yek ji wan sedeman ew bin pêkirina mafên Qubrusê ku dibêjin parçeyek jê dagîr kiriye her wiha ji hêlekê din Tirkiye mijûlî derxistina gaza spî û serwet û samanên Qubrusê ye. Ew girêka herî kûr e di navbera wan de. Her wiha destê werdana li nav axa Lîbyayê ku Tirkiye rêkeftin digel wî welatê kiriye hem ji hêla deryayê hem jî ji hêla serbazî ve Tirkiye hebûna xwe li wê derê he dibêjît axa babûkalên min e ez qet ji wê derê dernakevim bêhîvî bin. Hemberî vê yekê jî bi taybetî Fransa dij der dikeve lê em bêjin İtalya li kêleka Tirkiye'de. Yadin jî dagîrkirina axa Sûriye ku dibêjin Tirkiye piştevaniya grupên cîhadî li ser axa Sûriyê dike bûye sedem ku hetanûke yani çareya siyasî negihe tu dereke ji yek ji sedemaye ku dixwazin dûrpêçan li ser Tirkiye zetir bisapînin. Her wiha armançkirina keştiyên Fransayê herî dawî di derya spî de ku Fransa ji Tirkiye zêdetir